Îdoyî 2017 13 sal bi ser roja mirafaa mezina Serok Mam Celal de li Civata Hukmî ya Iraqê derbas dibît ku tê de bi belge û nexşe û dîkumên dîrokî Kurdistanîbûna bajêrê Kerkûkê bo hemî aliyekê selmand. Serok Celal Talebanî di wê kombûna Civata Hukmî de peyveka dîrokî ya giring pêşkêş kir û berevanî ji mafê gelê Kurdistanê kir. Ragihan jî pêdiviya Civata Hukmî danpêdanê bi Federaliyeta Kurdistanê bike. Kar jî li ser asayîkirina rewşa Kerkûkê bihête kirin. Serok Talebanî di wê kombûnê de birgeyeka biryara Lijna Komeleya Neteweyan xwend û ragihand bi çi awayekê sinorê Iraqê ji Çiyayê Hemrîn derbas nabît. Ew deverên ji Çiyayê Hemrîn hatine veqetiyan deverên Kurdistanî ne. Serok Mam Celal rojdbûna xwe jî derbirî bi hebûna nexşeyekê mezinê dîrokiyê serdemê dewleta Osmaniyan, ragihan jî Kerkûk bajêrekê Kurdistanî ye. Mam Celal bi ezmanê dîkument û belgan Kurdistanîbûna bajêrê Kerkûkê bo endamên civata hukmî û heval û neyaran selmand. Her li demê nîşadana mirafaa dîrokî Serok Talebanî amaje bi wê çendê jî kir, mafê gelê Kurd rewa ye, divê îtîraf pê bihête kirin bi zimanê fermî wê ku zimanekê fermî yê welat ye û mîna zimanê erebî ye. Her wisa kar jî bihête kirin li ser bidumayîhatina siyaseta veguhastin û nehêlana nasnama neteweyî. Her wisa Kurd û Turkoman vegerine ve cihên xwe yên rasteqîne. Got jî, pêdiviye mafên gelê Kurdistanê di yasa birêvebirina demî ya dewletê de bihêne selmandin û rastiyên girêdayî bi gelê Kurdistanê ve êxistine ber çav. Serok Mam Celal ragihand jî gelê Kurdistanê li sala 1925 ê bi biryareka Ezbetil Umem bi dewleta Iraqê ve hatiye girêdan. Her wisa peyveka Edmonds nînerê Brîtanya li Lijna Komeleya Neteweyan bo diyarîkirina çarenivîsê wîlayeta Mûsil di wî demî de îna bîra berhevbûyan ku tê de dibêjît Kurdistana Başûr bi çend mercekan hatiye girêdan bi Iraqê ve. Ji wana divêt rêveberên vê devera Kurdistanî Kurd bin û zimanê Kurdî jî zimanê fermî bît û rewşa Kurdistanê wekû xwe bimînît. Di pişkekadiya wê mirafea mezin de Serok Mam Celal ragihand, Ew soz û peymanên ku bi Kurdan hatibûne dan nehatine bicihînan û ji layê hikûmeta Iraqê û Brîtanya ve hatine pêşîlkirin û kar jî gihte wê çendê ku di serdemê Sedam Hisên de nehêlana regezî û veguhastina Kurd û Tirkomanan bihête bicihînan û Ereb li cihê wana bihêne akincîkirin. Serok Mam Celal tekî jî. Li ser mafê Kurd û Tirkomanan kir, ew ên ku hatine veguhastin, vegerine ve ser warê bab û bapîrên xwe li wan deverên ku jê hatine veguhastin. Her di wê mirafe'ê de Serok Mam Celal nexşeyekî mezin ê serdemê desthilata Osmaniyan êxiste ser mêza kombûna civata hukmî û di wî nexşeyî de cihê Kerkûkê li sinûrê Kurdistanê hatiye diyarîkirin. Got jî, daxwazê dikin Kurd û Tirkomanên veguhastî vegerine ve ser cihên xwe yên berê li Kerkûkê û ew erebe jî yên ku rijêma berê li Kerkûkê akincî kirîne vegerine ve bo cihên xwe yên berê li naverast û başûrê Iraqê. Roja mirafea mezin, roja pêdaçûnê bû bi wê zilma dîrokî de ku li Kurd û Kurdistanê li Kerkûkê û pêkvejiyana netewan li wî bajarî hatiye kirin. Roja mirafea mezin li ser Kerkûkê roja bangewazê bo damezrandina Iraqeka nî bû ku di gel dîrok û cografiyê aşt bibît û ev dewlete bi formeka wesa bihête dariştin.